Ev krîza mazotê bû, krîzeke din heye jî gelekî girîng e, bi taybetî di vê havînê de kehrebe ye yan jî elektrîk e, ew jî krîzeke gelekî cidî ye li Rojavayê Kurdistanê tevî ku bendavên sereke yên li ser çemê Furat di destê Rêveberiya Xweser de ne jî lê têkçûna sîstema çêkirina elektrîkê li her sê bendavên Tebqa, Tişrîn û Be's bendavên gelekî mezin in li ser ava Firat hatine avakirin. Kêmbûna ava çemê Furatî ku Tirkiye dema dilê wê dixwaze kêm dike wiha kiriye ku êdî hebûna kehrebê gelekî kêm bibe. Niha rewşa elektrîkê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriyê yanî deverên ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de tablo me ji we re amade kiriye bibînin bi vî awahî ye. Wêstgeha Swîdiyê nêzikî bajarokê Rimêlan e li herêma Dêrika Hemko li Cizîra Rojavayê Kurdistanê gelekî naskirî û gelekî bihêz e jî. 1600 megawatt di 24 saetan de kehrebê berhem tîne. Zêdetir ew kehrebe ji bo herêma Qamişlo û Dêrîkê ye. Yanî kehreba Qamişlo û Dêrîkê ji sentrala yan jî ji stasyona ji meheta Swîdiyê tê. Meheta kedin jî heye jê re dibêjin wêstgeha Çîbîs e. Ev navê wê Çîbîs yan jî Cibîsa nêzîkî Şedadê ye li başûrê Hesekê sê megawatt di 24 saetan de kehrebê berhem tîne. Zêdetir jî kîjan dever sûdê ji cê werdigirin? Hesekê ye, Amûdê ye, Dirbêsî ye ev bêhtir sûdê ji Cibîsa werdigirin yanî ji wêstgeha kehrebê ya Cibîsa. Bendavên Tebqa, Tişrîn û Be'esl min got li ser çemê Furat hatine avakirin, niha bi giştî 150 megawatt kehrebe di 24 saetan de berhem didin. Ew kîjan dever jî jê sûdê werdigirin? Hesekê ye, Reqa ye û herêma Kobanê ev bêhtir sûdê ji wê wêstgeha kehrebê ya ku li ser çemê Furat hatiye avakirin distînin. Li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûrî, Bakurê Rojhilatê Sûriyê dibêjim deverên ne Rojavayê Kurdistanê ne lê rêveberiya xweser wan birêve dibe. Çavkaniyên kehrebê bi vî awahî ne. Meselen kehrebe bi riya sê çavkaniyan tê peydakirin. Çi ne? 30% bi Riya hêzên gazê yan jî bi riya gazê peyda dibe kehrebe 30%. 10% bi riya bendavên ku li ser çemê Furat hatine avakirin peyda tê peydakirin kehrebe. Ji herî zêde 60% bi riya jeneratoran yan jî muwelîdên ehlî kehrebe tê peydakirin. Ew jî bêguman bi riya mazotê bi mazotê kar dikin. Xelk çi distîne ji wan muwelîdan? Empêran distîne. Ez ê niha behsa empêra jî bikim. Empêr jî barekî giran li ser milê xelkê çêdikin. Meselen her empêrek bi derdora 4000 lêreyên Sûrî ye, ne kêm e. Yanî derdora dolarekî ye. Her malekê bikêmanî 4 empêr jê re lazim in. Yanî maleke ne zêde mezin, ne zêde biçûk. Ev jî gelek yanî hesab bikin her meh Nêzîkî 14 dolar ji malbatekê re lazim in ji bo ku bê kehrebe nemîne.